Belê ji bo ku em vê meseleyê bêhtir zelal bikin, Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê Brahîm Biro ku nû ji Rojavayê Kurdistanê tê hîn negihîştiye Hewlêrê me ew li ser rê girt di navbera nêzîkî Hewlêrê ye wê bi riya telefonê li gel min be. Kek Îbrahîm dem baş, roj baş. Hûn ê kengî li gel Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bicivin? Spas kak Dilbixwîn. Em e bi xwe em hatine çûnek me yî Ewropa heyî. Belê. Heta niha sozek ji bo rûniştinê bi serokê herêmê re tune. Tiştekî tebîî ye heger em bên xwastin ji bo rûniştinekê em ê gelekî kêfxweş bin ge em karibin bi serokê herêmê re hinek axaftin bikin. Yanî tu daxwaz ji aliyê we ve nehatiye kirin ku hûn li gel Mesûd Barzanî bicivin? Na bi haleke îtiyadî gelek cara me xwastiyê yanî serkirdayetiya Herêma Kurdistanê gelek tişta dizanibin di herêmên Kurdî Sûrî û tiştekî îtiyadî liqaat jî çêdibin lê tu sozekî muheded tuneyê niha. Belê. Kak İbrahim dizanim yanî belkî ev mesele ji bo we gelekî hesas in pirsên we jî bêht bersiva pirsên min hûn bêhtir bi awayekî dîplomatîk didin. Lê em rojnamevan dixwazin her tiştî eşkere yanî li ser afê li ser avê bibînin. Tiştekî di bin avê de naxwazin. Lê bi qasî ku agahiyên piştrastkirî li cem me hene ku hûn ê li gel Serokê Herêmê Birêz Barzanî bicivin û hinek gazinên we hene. We jî li Qamişlo civîn çêkirine hûn dixwazin wan gazinên xwe bikin pakêt û teslîmî Barzanî bikin. Ê me kombûna me civînek me yê îtiyadî bû a serê heyvê li Qamişlo çêbû û gelek rewşa siyasî hat axaftin û bi taybetî tiştê nih li Kurdistana Sûriyê çêdibin lê tiştekî muheded tune yê ge em karibin li ser yanî bînin Herêma Kurdistanê û bikin mewduekî cê axaftinê. Ji ber hemû tiştê tê xwastin li Qamişlo çêdibe. Yanî heger kongrê ENKS'ê be, heger çi dîtinên partiya bi xwe bi xwe be, heger hinek nakokiye di nav partiya de hebin û bêguman yanî her partîk jî carna hinekî cudabûn di nerîna di hundirê wan de heye. Kak Îbrahîm meselen eger hûn civiyan sibê di sibê yan jî rojeke nêzik hûn li gel Barzanî civiyan hûn ê çi bînin ser masê yanî hûn ê ji Barzanî çi bixwazin? Ew tiştekî muhim e. Îja heger em cenabê serok bibînin em ê rewşa Kurdistana Sûrî rewşek gelek xerab derbas dibe. Jî weke weke raî ji îtîfaqatê berê jî û ê niha jî di nav me û tevdemê çêbûne ew tiştana pêk nehatine divê cenabê serok agadar be û dizanibe ku tiştekî bi şirîkatî li herêmê nehatî kirin. Tenê yek alî û roj bi roj jî rewşê xerab dikin. Yanî tiştê li ser erdê tê kirin her berdewamîk heye ji bo valabûna Kurdistana Sûriyê û ew valabûn jî aniha ketî xeterê dijî yanî xelkê dixwaze derkeve jî nema karin derkevin ji ber sînor jî sînorê Tirkiyê jî û sînorê Herêma Kurdistanê jî di wechê xelkê me digirtîne û ev rewşa han divê cenabê serok jî dizanibe rewşek xerab e û ew şirîkatiyê em dikin tenê li ser kaxetan û tiştek li ser erdê nehatî kirin. Belê. Tu alternatîfek li cem we heye yan jî ti tiştekî din li cem we heye ku hûn pêşkêşî Barzanî bikin weke meselen bedîlek, alternatîfek li cihê lêvegera siyasî? Ê ne ew wextê dimîne bi aliyê div girêdayî, aliyê din heşkere didi xuyanîkirin no kesekî qebûl nake wek şirîk. Tenê dibîne hêzekê bi quweta eskerî hatiye avakirin, ê gi bixwaze di bin siya wê de kar bike bike, ê kar neke cihê wî di hundirê welat de roj bi roj zeîf dibe. Belê. Te behsa Ewropa kir Kek Îbrahîm, hûn ê di Hewlêrê re derbasî Ewropa bibin, hûn ê biçin ku derê? Ew daxwazek xwestinek heye, em pênc kes dirin civatek li Cinêfê heye. Piştî wê hinekî karê taybet ê van hevalê partiya hebe wê bikin tune be yanî ti programek ji bo ENKS'ê li Ewropa bigere û tiştekî bike aniha divê van roja di tune yî. Ber ew tişt girêdayî bi lejna eleqatê derve bin ne bi vî wefdê em here. Te behsa Cinêfê kir, hûn ê biçin Cinêfê, kê hûn dawet kirine, hûn ê li gel kê bicivin, hûn ê çi li Cinêfê bêjin? Ew grûpek siyasetmedar in, lêkolînvan in, em xwestine ji bo hinekî nerînê me guhdar bikin. Berî niha jî bi mer ji rûniştine, PYD'ê re ji rûniştine û bi her du aliya bi hev re jî rûniştine. Nuka çi nakokî hene, çi hêvî jî hene ge em karibin bi hev re kar bikin. Belê. Kak İbrahim hinek hinek zanyarî li cem me hene dibêjin ku hikûmeta Sûriyê û daxwaza dan û standin û diyalogan li gel we kiriye. Yanî dixwazin li gel we bicive hikûmet. Çiqas rast ev yek? Ême wek partiya me me heta aniha tiştekî wilo nebihîstiyê û ti partiyên din jî tiştekî wilo em agedar nekirine û em wek Encumana Niştimanî Kurdî, wek partiyên tevgera siyasî Kurdî heta niha meşrûekî wilo li cem me tune yê û hîn jî em beşek in ji Îtîlafa Muarada Sûrî em karê xwe di. Yanî hikûmeta Sûriyê bi tu awahî, bi tu riyan, bi tu nameyan navbênkar û yanî bi tu awahî tu dawetname ji Şamê ji we re nehatine? Heta niha em agedar nebûne û tu kesekî ew name negihiştine me. Eger hat em bêjin Kek Îbrahîm, eger dawetnameyeke bi vî awahî ya diyalogê, banga diyalogê ji Şamê ji we re hat, wê helwesta we çi be? Ew wê cê şêwrê be, yanî berî niha jî û destpêka şoreşê jî tevgera siyasî kurdî hat xwastin û ev kar nekir. Eger aniha jî di tiştekî wilo bê xwastin, wê ew biryar di nav tevgera siyasî û Encumana Niştimanî Kurdî de bê axaftin û bê guftûgokirin û wê nerîn jê bê dan. Gelekî spas Sekreterê Partiya Yekîtî Îbrahîm Biro ji derdora Hewlêrê bi rêya telefonê li gel me bûyî, bi rê de bûyî jî gelekî westiyayî jî zor zor spas kek Îbrahîm. Xêr werî.